Belê. Nîzar Salih, rêveberê kampên penaberan li parêzgeha Hewlêrê ku girêdayî Dezgeha Xêrxwazî ya Barzaniyê mîvanê min e. Kek Nîzar tu bi xêr hatî. Zor spas, memnûn. Me bi hev re li vê raportê temaşe kir. Hûn ê çareyekê jê re bibînin. Zor spas. Destpêkê de min divêt behsê wê bikem hatina xelkekê evêt muhtac bû nava kempa hinek prosîcer bûn berê de IDUN bûn. UN'ê bi rêka hinek munezematê dîke ve asesmentek bû kir û tînane di nava kempa de. Noke ew asesment têne kirinê bes diyar e wek ku me bi xwe ji gileya lê hey û kempê me jî sebebekê ki li wan e eger miraceeta kempa bikin cih tejî ne. Erê. Bes em bînîn eger ez bo te wek ku datayek bibîm li çer çar kempêt me 6400 xanî me yêt hey bes eynê wextê de 366 malî şêt nav wan de Yanî du mal û sê mal di nava qaîdekê de. Em çi dikeyne? Em dibînin meselen wextê ailekê zorê muhtac heye. Em bînin yan nexweş e yan nexweşiyê dirêjxayên in. Em bînin wekû haletekî însanî wekû hîma pêwîstiya pê hey. Diînîn dê berê xwe deyne. Meselen hinek aile me yê hey çine Ewropa, hinekê hey çine Sûriyê, hinekê hey têne nav Hewlêrê. Wextê ew xanî vala dibin teb'en ewlewiyeta me bo pişkekê li wan e, ew xelkekê ku gelekê muhtaç li dervayê kempê û her wekî tu bi xwe jî zanî pişkeka dîke ji bo wan e aileyê hey meselen du mal, sê mal, çar mal li nava xaniyekî de ne. Bes ev new'ê keysê diho Înşallah eger Xwedê harûkar bîtin bila serdana yek li kempê me biketin. Diyar bû wez'ê wa me li nêzîk ve dît, wez'ê wa gelek zehmet bû û me bi xwe wekû Dezgehê Xêrxwazî Barzanî ke erkê serekiyê me ew em xizmeta vi xelkey bikin. Em vi xelkey wekû wekû penaberîş em hesêb nakin. Em datnîn xelkê me ye, kurdê me ne û xizmetkirdina wan ewlewiyeta karê me ye. Baş e, niha ev malbata Serêkanî biçe ku derê? Ev bila serdana behs kir ku dixwazî biçite kampa Quştepe, bila hinek ewraqê formê UNHCR'ê tey bila bibetin. İnşallah eger Xwedê hez biketin em ê digel UN tewafeqekê bikin, alîkariya vê ailê bikin. Sibey bila biçite. Sibê sibê bira biçe. Bila sibey bête wêrê. Em dîsa digel UN'ê di îhsaka dîke bikin. Belê ev raporta we bi xwe gewahîderê gelek wan tişta ye ew wez'ê xirabê wan a. İnşallah dê alîkariya wan. Baş e. Sibê Sibê ev malbat, xanim û hevserê wê, hevjînê wê biçin kampa Kuştepe, Kek Nîzar dibêje ew ê bibin alîkar ku belkî hêvî dikim yanî hêvî dikim ku qaîde ji we re were dîtin êdî hûn li derve nemînin. Mesele ev mesehî çarese ev malbatek me anî ser ekranê gelek malbat hene Kek Nîzar. Ez çûm li kampan geriyam me raportên taybet çêkirin. Min dît yanî rêkxistinên navdewletî weke berê alîkariya xelkê kampan nakin. Kamp tijî gemar bûbûn, gilêş bûbûn, çop bûbûn. Bêhna nexweş bi rastî ji wê gemarê dihat taybetî di vê germayê de. Av tune bû kek Nîzar. Ev du pirsgirêkên sereke hatin çareserkirin yan na? Ev e wextê bîdayeta ku ev xelk penaber be di nava kempa de pişkeka barê giranê van şola kete milê Rêkxirawê Nêvdewletiyê bi taybet Komîsyona Bilind a Penaberan. Ew dibên piştî pênc sala el haletekê emergency wextê derdikevîtin êdî ew hêdî hêdî lê vedikişin. Noke wana sîstemekey bin integration. Integration ew e wana divêtin xelkê penaber û xelkê xweciyê dervey kempa têkelî hev bikin. Ew bû wana dest ji van alîkariyane vekişandin hêdî hêdî û cihê xwe em spasiya wa bikein ev çend sal in alîkarî kirin. Bes dîsa ew ê barê giran kete vêrê diyar bû wextê xelk xwe te behs kir ava xwarinevê nebû û mesela zibil û gilêşi kelek peyda bû. Di vêrê de dîsa barê giran kete ser milê hikûmeta herêmê. Xweşbextane û wekû rêkxirawa Dezgehê Xêrxwazî Barzanî spasiya hikûmeta herêmê dike dîsa qulvana xwedî kir. Hikûmeta herêmê li meselayê li avê de heftiya çûyî de muwafeqeta dayê ku êdî ke Hemû têçûyê dabînkirina ava paqij ji bo her çar kempên penaberê sînorê parêzgeha Hewlêrê û rakirdin û guhastineva wê zibl û gilêş û ava giran ya mala dê rakin. Elhemdulillah zor spas bo hemû cihetekê ew ê hewl û mandîbûn day. El sibê de eger Xwedê hez biketin dê dest pê ket bi şêwazeke resmî û ew diyarda zibl û gilêşê namînîtin. Namîne û av edî wê bigihê malan, ava vexwarinê, ava paqij. Ji ber ku min dît kek Nîzar yanî xelkê Ava sîtêran vedixwarin. Ava sîtêran ne ji bo vexwarinê, ji bo şuştin û paqijkirin û cihên din e. Ne ji neçarî av vedixwarin ji ber ku av tune bû. Ev tenê kampên girêdayî parêzgeha Hewlêrê yan jî kampên din jî her ew pirsgirêk çareser dibe? Rastî ew wekî berpirsyariyetiya me al çar kempê di sînorê parêzgeha Hewlêrê yanî melumatê me fitirê ser van çar kempa hey û elhemdulillah ew îş hel bû zor spas. Mişkilê xwendinê çi ne li wan deran? Belê. Mişkilê xwendinê jî hebûn. Ez dixwazim bizanibim we ev pirsgirêk çareser kir yan na? Belê. Yek li pirsgirêka wextê evan munezemat e. Eger ez dîsa bigerê me berê, UNICEF li serê salê ve dest ji mesaîla yanî piştevaniya madî bo avêt kir dest jî vekêşa ew mişkîle bo me çêbû. UNHCR li heyva sê dest ji piştgîriya madî vekêşa ji layinê zibli dîsa ev mişkîle çêbû. Eynen UNICEF û UNESCO pare dane mamostaya. Wekû cih teqrîben yanî me mişkîlek nîne di halê hazir de bes bo ayinde çimkî ew kerevane ne. Kerevane piştî çend sala têk diçin. Ew elhemdulîlah noke em bîn baş in bes mamosta UNICEF û UNESCO destê xwe jê berda. Dîsa hikûmeta herêmê barê giranê dîsa yê wan ê xiste bi milê xwe û ev sale sîstemekî nû yê xwendinê dihête pêrewkirinê sefa yekê heta çarê û hikûmeta herêmê dê dabînkirina mamosta tevayiya mamostayê dîsa girîte milê xwe. Niha me behsa sê xalên sereke kir, çar xalan. Xalek jî mesela qaîdan bûn ji ber ku ev qaîde bi rastî dema ku ez çûme nava kampan min dît. Gelek aîle hene, malbat hene, cih bi dest wan nakeve. Gelek xelk li derve hene ku dixwazin vegerina kampan. Ez wekû Yên ku di malan de dimînin jî ne ne yên weke vê malê ku mal jê re nemaye. Li sala 2018 me nav tescîl kirdin ku ew ê dixwazê bête kempa. Me divê datayek me hebîtin. Wî wextê de xelk hêdî hêdî kêm dibû cî valat bûn. Li tenê kempa Quştepe wekû nimûne bîne me ve 1200 mala zêdetirî navê xwe tomar kir ku bên bixwazin bêne nava kempê. Ji derve bên nava Ji derve kempê bêne nava kempê. Yanî ew reqem ji kempê dîke jî her kempekê me yê heye. Me du lîstê heynoke lîstê întizarê. Me yeka heye lîsta xaricî û me lîsta heye lîsta daxilî. Lîsta daxilî bes noke em gelek vêra nagin em lîsta daxilî ev ê meselen zewacê dikin ailêt wana zêde dibin yanî em vêra nagin bi deyne wana. Bes dîsa haletekî îstîsna bû hinek ailêt hey wekû wekû hîma em berê xwe deyne gelek muhtacin em dîsa derfetekê bi wana vedikin li kempekê wextê qaîdekê çol bîtin Deyne wan ailî. Mişkilê din çi ne mişkilê xelkê kampê li gora ku hûn dişopînin? Problemên din hene ji xeynî gilêş e, av e, xwendin e. Mesela tenduristî jî yek li gor ku min dît. Hûn pê re mijûl dibin meselaya tenduristî? Belê. Eynen wekî me behs kirdi UNHCR berê hingî de WHO UNHCR supporta maddiya binkê tenduristî dikir. Piştî ku sîstemê integration têkhelkêşana xelkê Yanî xwecihî û xelkê dîke divê têkelî hev du bikin. Hestan plana wan a yekê. Teben wan planê mewda dirêj e stratejiyê tey. Yek li wan plana ew bû ku carê ew xestexana du kempê di me de xestexaneke li derve çêkir û xelk her du înan yanî hem bo xelkê xwecihî û hem bo xelkê penaber. Xelkê kampê. Teben xelkê kampê yanî lê re hate binkeyekê tenduristiyê 24 saetî me hebû di nava kempê de 24 saeta xizmeta xelkê dikir. Bes sîstemê tenduristî û binkê tenduristiyê di me di Kurdistanê vê gavê çawa ne heta saet du e. Meger haletekê zarûr bête pêş hingî ew bên. Bes xweşbextane dîsa UN bo her ew her binkeyekê tenduristî ev ê li derê du ambulansê dibû danay. Her haletekê pêwîst. Diyar bû xelkê geleka gileyê dikir meselen dûriya Binkê tenduristî il nava kempê. Teb'an em îş yanî yanî her gav gileya me ew e il hemû munezemata ya penaberê bivêtin bivêt alûkariya wana bikin. Teb'an ev êt hat il il bivê welatekê dîke yanî layênê manewî layênê maddî gelek muşkîleyêt hey divêt her new'ekî bîtin alûkariya wana bête kirin. Sebeb çi ye ew rêxistinên navdewletî yên ku berê li kampan hebûn niha li kampan kar nakin, nemane? Em me me gelek cara pisyara wê çendê li wana kir. Wana du sebeba tînne ve. Wextê ku ew carê sebebeke am tînne ve dibên 55 sala haletekê emergency yê li nakaw ê dibîte haletekê musteqir. Wextê haletê musteqir tête pêş em hemû berpirsiyariyetî di wan penabera têxîne milê hikûmetê. Bes axir car wextê me li wana pirsiye ve xwe dibînin wez'ê Kurdistanê, wez'ê hikûmeta herêmê, wez'ê me meselen şerê DAIŞ û şerê ewla îmla û em bînîn Kurdistan xwe bi krîzeka ekonomiya giran da derbaz dibîtin. Me gotê ev hinek sebeb in yanî ku em we îqna kin ku hink alîkariyê berdewam bidene xelkê me. Diyar bû ew bû wextê Mûsil rizgar kirdi. Ez nimûnekê bû we bînim. Nêzîkî 30 munezema herî kempekê da me hebû. Sekterê cuda cuda xizmeta xelkê dikir. Piştî Mûsil kêm bûn. Vê duayê piştî mesela Ukrayna û evan e dîsa bere hindekê dîke jî yanî supportê madî kêm kirdin got em dê beyne wî. Û noke yanî mixabinî ve yanî me diviya ku hikûmeta Iraqê halîkariya me biketin. Hikûmet nabe alîkar. Heta noke heta noke hikûmeta Iraqê yanî wekû yanî hîç tiştek nekird bû va xelkê penaber. Her bû melumat yanî ev îqama ku li vêrê li Kurdistanê tête dana xelkekê penaber rêgê nadê tê biçîte muhafazeka Iraqê. Yanî ev ev jî Zor spas Nîzar Salih rêveberê kampên penaberan li parêzgeha Hewlêrê ku girêdayî dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ye. Mîvanê bû. Zor spas. Zor spas memnûn.